xêr hatina we kumê li vê derî ro hazir bûyî û ser serê me ser çavê me hemû xwişk û bira yek in. Em maleke medenî ne û em nê eskerî ne û ne eleqatekî me bi yekî re heye. Em maleke belengaz in. Şêfê dî teyara Tirkiyeyê Saadî Anzel min û zaroyê min da ez dikê qesra min de. Û ev mala min e û bîn û tiştekî me nîne bi xwedê ev mal bû hatin me da û ne min eskerî ne û ne min bi hizbekê re ne. Û ze birîndar im ez bi tenê mala xwedê dî hemdilê qenc in. Daxwaziyê te çi ye? Daxwaziya min heye xwedê vê teyarê ser me bisekinînin û me tiştekî dî navê. Ser miletê me Êzidî. Serî dem xêrhatina her yekî li vê derê hadir bûyîm xêrhatina wî dikim destxweşiyê jî lî dikin nika bi yanî bi miletê xwe ve rat bin û serî dem vî tiştî yanî şermezar dikin nika dîsa dewleta Tirk êrîşî xelkê Şingalê xelkê Dugurê maleke sivîl kiriye em vî tiştî şermezar dikin û em hikûmeta Iraqê û hikûmeta Kurdistanê jî şermezar dikin heka yanî vî tiştî rê li ber nagirê heta nekî de êrîşê Tirkiyeyê ji wê derê bên Malê sivîl, malê belengaza bi û ne tiştek li vê malbatê de heye, maleke sivîl e, maleke belengaz e. Li dayikekê û zarokê wê de saroxekê bi nêva mala wê ve dî bi rastî ev cihê şermezarkirinê ye û cihê dilgirankirina miletê Êzidî ye û miletê Êzidî dengê xwe digehîne her dewletekê yanî vî tiştî rê li ber vî tiştî bigirê û bi tir yanî em şermezariyê dine hikûmeta Iraqê û reîsê Iraqê ke vî tiştî rê li ber nagirê heta Yek karibê zarokê di Êzidiya şerefa wî ne, dayikê di Êzidiya şerefa Iraqê ne, şerefa xwe naparîzê, li malê sivîla, malê di belengaza dewleta Tirk de ji ke hedef ji xwe re. Em vî tiştî şermezar dikin û rê li ber vî tiştî digirin. Û heta dinyayê bi saroxa bêne miletê Êzidî û dayikê di Êzidî, dayikê di Êzidî jî dest danaynin û dest ji dewleta Tirk re danaynin. Êrîşî ser Rojava dika. Li Rojava de hedefê nayînê, êrîşî ser xelkê Şingalê, xelkê sivîlî belengaz dike. Li wir jî de bila zanibê hedefê nayînê û miletê Êzidî bes Xwedê heye, yek însan nîne û miletê Êzidî heta dinyayê dest ji yek însanî re danayînê. Cihê şermezariyê ye ji her însanekî ke karibê destê xwe bide a dewleta Tirk ev cihê şermezariyê jî re hûn vî tiştî şermezar dikin û em dî min dibîjin 100 saroxî dîtir berdine miletê Êzidî û hezara saroxa berdine miletê Êzidî, miletê Êzidî dest danaynê û miletê Êzidî dî wê wan şermezar derêxê û em destxweşiyê li we jî dikin ke hûn li vê derê hadir bûn. Ev rastî ev êrîşê tirsonek nemerdane ke êrîşî ser miletê me Êzidî dike rastî cihê şermezariyê ye. Cihê dilgiranîna miletê Êzidî ye. Me hêvî heye miletê me Êzidî îro rabiye ser xwe bibiye ev bersiv ji vî dijminê hovane re vêke malê sivîl, malê belengaz dikine hedef. Yanî ne mesela însanekî wan yê eskerî ne mesela nêzîkî dereke eskerî tên êrîş dikin ev cihê şermezarî hikûmeta Iraqê re mixabin ke hikûmeta Iraqê heta niha jî ya bêdeng e û mixabin ke ev însanê bijin em mafê mirovatê însanetê diparêzin heta niha ev çend êrîşê hatine ser Şingal yanî însanekî Êzidî belengaz ke ev êrîş hatine ser mixabin mafê mirova jî însanê disa ke bijin em heqûqeta li însan diparêzin heta niha bêdeng in. Mixabin yanî cihê dilgiraniya me Êzidiyatî hemû ye. Bijî berxwedana Şingalê, bijî berxwedana Şingalê. Ez serî de xêr hatina we dikim. Îro hûn jî hatine vê derê. Îro yanî tiştekî dilgiraniyeke mezin e li ba me çêbûye. Îşeke mezin e jî. Yanî çawa maleke medenî ye. Di êvarî saet yan nêva 12:01 de teyarê vê malbatê daye. Dayik birîndar bikiriye. Yanî tiştekê gelekê bi zehmet e, tiştekê gelekê nexweş e. Em her îro piştî fermanê, piştî qetilama serê me de hatî, malê me ji bin fermanê jî xelas bûn, ji qetilamê xelas bûn, niha îro li vê derê wan însana jî bi saroxa têne wan malbatê me medenî. Ev tiştekî gelekê nexweş e. Yanî dengê me em tu daxwaziyê ji însanekî nakin, em bêjin me ve werin. Bes daxwaza min ji miletê me heye bibe yek û bibe yek dest vî tiştî ser xwe qebûl nekin, ram ne ser xwe û vî tiştî ne ser xwe qebûl bikin û ne ser van malbatê medeniya. Ev tiştekî gelekê bi zehmet e. Tu zanî li hemû derê daye, li Rojava jî daye, li Rojava jî li malê medeniyat da. Ne bes li Şingalê bi tenê li malê medeniyat de, Rojava jî li malê medeniyat de, însanê sivîl qetilame avîtiye ser însanê sivîl. Yanî bi eskerî nikarê niha li malê medeniyat de. Kêr û nakê şeqî eskerî nayê, quwatê eskerî her ew jî li ber xwe da. Niha dest avîtiye sivîlan, malê sivîlan de ka mafê mirov e. Ka ew însanê dibêje mafê însanetiyê dixwazin ka ew însan e. Yanî derewa dikin. Însanê zilm û zorê bike mafê wî dixwaze ne mafê belengaza dixwaze. Daxwaza me heye ji mafê însanetiyê re, ji mafê mirovan re ramine ser xwe û dewleta Iraqê jî vî tiştî ser xwe qebûl nake. Niha çayê Şingalê şerefa Iraqê ye jî. Çayê Şingalê bêjin nebêjin çayê Şingalê hey dibêjin hûn muwatinê me ne em şerefa wan in jî. Daxwaza me heye.